Xwe bi qanûnekî bigire, ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke, ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîs. Qur'an dibê hukmê Xweda, ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئەی تەماشەوانی هێژا، خودای تعالی نصیب کە ئیرۆ من سەر حەیاتە حەزرەتی ئیبراهیم عەلەیهی سەلام، حەزرەتی نوح، حەزرەتی یونس. یانی بێگۆمان ئیرۆ دەرسا me نەسیحەت و وەعزا me سەر گەلێ کورد و تاریخا واناکێ و خودای تعالی رەبێ me رەب و هەم عز وجل و یەزدان عز وجل کیژان رەسول و نەبی و پێخەمبەر ژ ڤێ ئوممەتا گەلێ مەزلوم و مستەزعەفێ کوردا رە شاندنە، ئەمێ سەر وێناکێ خەبەر بدن. بێگۆمان ئیرۆ مەسەلە کورمانج دەولەتەکە واناکێ، ئالەکە واناکێ، ملەتەکی واناکێ، وەسفی واناکێ سەر وێ عالەمێ نەمایە. بسەبەبێ وێناکێ چقا دەولەت و دەولەمەند هەنە bi şeklekî vî ziman û tarîx û canda Kurda dixwazin hûnda bikin, bêj bîrkirin go ev milletê musliman û mezlûm û mustez'ef bi tarîxa xwe nizan. Ji alîkî je me bêgoman bi tirkî ji wextê go me we'z kir, me got kî hinek însan hene di nav kurmanca de Kurda de dibêjin em tabi'ê Zerdeşt pêxember in, Zerdeşt pêxember pêxemberê me ew tenê, jê pêvtir pêxember Resûl Nebî ji me re nehatine. Bêgoman hez Zerdeşt pêxember li gora tarîxê qeydê îslamî ehlî sünnet we cemaet jî alim giş dibêjin kî Zerdeşt Xwedayê Teala heyn weke Hezretî Îbrahîm, weke Hezretî Nûh, weke Hezretî Adem, weke Hezretî Îshaq, weke got Qur'ana pîroz de navê wan derbas dibe 25 heb Resûl û Nebî û Ulul Ezm Resûl û Nebî çawa got şandine, 124,000 Resûl û Nebî hatiye şandin. Heta di rîwayeta dibe 313 heb Resûl in, êdî tev Nebî ne. û Zerdeşt pêxember jî li gora ehlî sünnet we cemaet li gora sehaba û Resûla aleyhissalatu vesselam rîwayetê ku hatine ew jî Resûl û Nebiyek e. Xwedayê Teala bêgoman çiqa navî di Qur'ana pîroz de derbas nebe jî ew jî pêxember û Resûlek e. Xwedayê Teala jê re jî pirtûkek şandiye, wî jî ji qewmê Kurd re, ji millet û gelê Kurd û Faris re şandiye. Berî mîladê bi 3500 sal berê dibêjin kî ew însan bi rîsaletekê hatiye û dawa tewhîdê kiriye û sal sed sal ser re derbas bûne, însana ji dev dawê wan û olê wan û rêya wan berdane û xera kirine û tehrîf kirine, riya wan hunda kirine. Ji bo rê îro Zerdûşiya ku ev Zerdûşî ve Êzîdî, em Êzîdî dibêjin, ne li gora Zerdûş pêxember dînî nake, tehrîf bûye û hukm û vesfê xwe hunda kiriye, pirtûk tehrîf kirine, mana wê saf xera kirine û belkî tiştê ku Xwedayê Teala ji wî Resûl û Nebî xwestiye îro ê gor pey dimeşin, tamamê zitteyê nake, eksê nake, neqsê nake veya dijê nake dikin. Ji bo lo ey temaşewanê hêja, ez jî dixwazim ku îro behs û we'z û nesîheta xwe ser pêxember û Resûl û Nebî û bawê tewhîdê Hezretî Îbrahîm aleyhisselam deynim. Heca bi Hezretî Îbrahîm aleyhisselam Kurd e an ne Kurd e? Cana mesela we'z û nesîhetê xwe de em di civata de û di sohbet û munebîhata de wextê gon behsa Îbrahîm aleyhisselam dikin weya Hezretî Nûh aleyhisselam dikin weya Hezretî Yûnus weya Hezretî Elyasa weya Hezretî Lat yanî Lût aleyhisselam em dikin, em dibêjin ya ewana jî ji gelê Kurd re hatine Xwedê Resûl û Nebî û wesfekî wilo ji wa ji vî milletê mustez'af û mezlûm re şandiye. Hinekek kurmancê me Kurdê me jî dibêjin ya çi lazim ema hatiye çi ye nehatiye çi ye, hinek jî dibêjin ya ev êne irqçûtî esabiyet e, çima asîmîlasyona milletekî dikin. Zimanê wan hûnda dikin, canda wan hûnda dikin, tarîxa wan hûnda dikin û zarokê wan heke temama ji gund û cîwar û mal û xaniyan derdixin dibin dixine Yuboya, di wir de asîmle dikin zimanê wan û bav û kalê wan û Xwedayê Teala ayetek ji ayeta Qur'ana pîroz çawa şandiye, ziman jî ayeteke Rebbil Alemîn e, reng û ziman ayetê Xwedayê Teala ne ayeta Îbrahîm aleyhîsselam û Nûh aleyhîsselam Tehrîf dikin, hunda dikin, dixwazin ku însan ji bîr bikin, kesek vê irqçîtî û esabiyetê nabîne, lê ku însanek rabe bêje bêya wela em kurd in û Xwedayê Teala vî miletê qedîm û mezlûm û mustez'ef re jî resûl û nebî û şivan, şivankarê wan a kê, rêber û mezinê wan şandine, vana dawa tewhîdê kirine, dawa îslamê kirine û mucadele û xebat li ber wa Dehaq û Nemrûda dane, hatine şewitandin ama ji tewhîda Xwedayê Teala nequlibîne, ew rê meşandine ku em bêjin hemen hinekê cahil û nezan û bi şerîet û bi hukm û qanûn û nîzam û tarîx û însantiya xwe winda kirine, dibêjin ki yaw hûn çima irqçîtiyê dikin, çima hûn behsa zimanê xwe û dibê hema Îbrahîm kurd e veya ne kurd e. Ev tiştê wilo xelet in, ne tiştine rast in. Bêgoman Xwedayê Xwedayê Teala Di Qur'ana pîroz di ayetê xwe de jî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di sunneta xwe de jî kes bê goman însanek go ji bav û kalê xwe yî mumîn ê go riya Xwedayê Teala meşiyane go bi wan îftîxar bike û navê wan zikir bike û ji wan hes bike ev êna ne esabiyet e ev îman e îslam e. Em nabêjin kî Nemrûd û Dehaq mezinê me bûn bav û kalê me bûn. Em bê Zerdeşt pêxember û resûlekî Xwedayê Teala bû Û di berî Îbrahîm eleyhîsselam hatiye, Xwedayê Teala jê re jî pirtûkek şandiye û ê gol pey riya wî çûne, wextek û heyamek derbas bûye, ew dîn tehrîf kirine, ev dînê ku îro dibe Êzîtî, Êzîdî veya Yêzîdî veya Zerdûşî, teelaqayê nake bi Zerdeşt pêxember re nîne. Çunkî çawa ku îro îro Cihû Ku teeleqan bi Îbrahîm eleyhîsselam re û Hezretî Mûsa eleyhîsselam û Hezretî Ye'qûb û Îshaq re ti mana wan a kê û eleqa nema be. Çawa îro go em bêjin filla yanî Nesranî ê go tabi'ê Hezretî Îsa eleyhîsselam çawa ti eleqa wan bi Hezretî Îsa û bi û bi pirtûka muqeddes Încîl re nemaye, du îro ê go dibêjin em Zerdeşt in, em li pey wî pêxemberî û wî resûlî diçin, Ti eleqa wan jî bi ware wî re tune. Çimkî ew jî pêxember û resûlekê tewhîdê bû. Îro li ser wê alemê her hal de Zirdûşiyê, Zerdeştiyê û ji Êzîdîtiyê dibêjin daha namûs qavramiyayê nexkê zeîf dînekî dî tune. Ji bo lo em ê bê goman di heqê di hedîs şerîfê Resûlê Xwedayê Teala û ayetê Qur'ana pîroz em ê biçekî muşahade bikin lê birên ka bê Xwedayê Teala Xwedayê Teala di heqê wê de çi dibêje. Ebû Zerî Gîfarî rîwayet kiriye, dibêje Îbnî Kesîr tefsîra xwe de di cîldê diduwa de pirtûka diduwa de 522 de wiha dibêje Esteîzûbile dibê Xwedayê Teala çiqa resûl û nebî û pêxember û şivankar Û rêber û gavan ji millet û qewmekî re şandiye îlle ser zimanê wan a kê, eger go kurd bin pêxember û resûl û nebiyê wan kurd in, eger go tirk bin resûl û pêxemberê wan a kê tirk in, îlle her qewm bi zimanê wan a kê Xwedayê Teala resûl û nebî şandiye, îro îtifaqa ummeta alimê îslamê teva heye go Xwedayê Teala ser wê alemê ti qebîle, ti millet, ti gel, ti qewîm, ti Qewm, ti qewmekî ku di cizîrekê de weya derekê de heye ku resûl û nebiyek jê re nehatiye şandin tune. Xwedayê Teala temamê însanan re resûl û nebî şandine. Çima îro hinek însan aciz dibin ku em bêjin ji kurmanca re ji gelê kurd re jî Xwedayê Teala du ulul ezm û sê çar heb resûl û pertûkê wanekê bi zimanê wanekê şandiye em dibêjin çima însan aciz bin ma ev îman e ev îslam e. Însanekî ku bawerkarê dînê Xwedayê Teala be gereke bêje bê ya wellahî ez ez Tirk im lê wellahî ku Resûl û Nebî ji kurmanca re hatine ez pê xweşnut dibim, ez xweş dibim, kêfxweş dibim. Çima? Ew jî birayê me ne, ew jî misliman in, mumîn in, ew jî millet û qewmekî qedîm in li ser Mezopotamya, Mezra, Gota li nav wî qewmî û milletî de mane û heqê wan jî heye gereke bêje. Îcar ayeta Qur'ana pîroz be, Elî Îmran, 67 de Esteîzû billah Xwedayê Teala wiha dibêje, di ayetê de behsa Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam dike, dibê we kane Îbrahîmû yehûdîyye wela nesranîyye welakîn kane henîfen muslîmen dibêje Îbrahîm ne cihû bû ne jî fille bû ew. Evdekî Xwedayê Teala însanekî ser riya musteqîm û şopa Îslamê dimeşiya însanekî henîf û muslîm bû dibêje Xwedayê Teala di sûretê Elî Îmran de 67 de. Demek ki Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ne cihû ye, ne fille ye jî, pekî Îbrahîm aleyhîsselam kî ye? Îbrahîm aleyhîsselam ceddê Kurda, kalê pîrê Kurda û Xwedayê Teala Resûl û Nebiyekî ku ji gelê Kurd re şandiye ew jî ji wa zata yek e. Hezretî Îbrahîm bavê tewhîdê ye û ê ku li ber Nemrûd û Dehhaqa ser hildaye û zora wan biriye û agirê wan kê ji agirê wan kê Xwedayê Teala wî xelas kiriye, azad kiriye, ew Resûl û Nebiya ji wana yek e. Heta Muhammed Asim Köksal di Sîreta Pêxembera de cîldê yekê de sehîfe 156 de wiha dibêje, Türkiye Diyanet Vakfı Yayınları û eynî keza Türkiye Diyanet Vakıf ewkî heye, ansiklopedîsî heye, di wir de jî derbas dibe, dibêjin kî Îbrahîm aleyhîsselam binê ey temaşewanî hêja min di ser de hedîsê şerîfe xwend, Resûlê Xwedayê Teala dibe çiqa millet û qewm û gel hene Xwedayê Teala Resûl û Nebî bi zimanê wan şandiye. Îcar li gora Diyanetê ê ku Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam bi manciniq çêkiriye û xistiye manciniqê û avîtî agir dibêje Kurd e. Û eynî keza dibe ê ku gotiye em Îbrahîm bişewtînin ew jî dibêje Kurd e. Pekî ê û Nemrûd jî Kurd e. Pekî çima Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam ne Kurd e? Çima ê ku îro wî dişewitînin, ê ku wî davîjine agir û ê ku dibêjin kî wî di agir de bişewitînin, nesret û alîkariyê ji Rebbê xwe re bikin, ew însan jî Kurd in, lê Îbrahîm ne Kurd e, ev tiştekî xerîb e. Qey ma Xwedê ji we razî be, ma kurmanc ji asîmane hatine, kurmanc ma hîç di vê tarîxa dinyayê de ciyekî wan û erdekî wan û mekan û cihetekî wan nîne. Heta mesela min wilo tarîxê de wextê ku min kitêb û pirtûka de xwend, dibêjin dibê di heqê kurmanca de kurda de îro em dibêjin kurd, ema ez ji xwe re mesela ziravê kurdî kurmancî xeber didim, em gora kurmancî em dibêjin kê Sumer, Sumer ne kurmanc bûn. Sumer tehmînen ya aramî bûn, ya suryanî bûn, ya keldanî bûn. Xwedê zane. Çunkî miletekî qedîm suryanî hebûn û kurmanc hebûn û faris hebûn. Û xarîcen jî ereb hebûn, Cizîra Erebîstan de bûn. Îca dibêjin kî, dibêjin di Sumer tabletê wan î axê de, ji axê çêdikirin û dibêjin yaziya bizmarî, nivîsandina bizmarî dibêjin, bizmara, yanî eynî yaziya wan dişibe bizmara. Ji bo lo dibêjin nivîsandina bizmarî bi wênakê yazkirine dibêjin belî mîladê bi 3000, 3500 sal berê di yazitê Sumera de di heqê kurmanca de ye derbas dibe. Hinek dibêjin ya Hezretî Îbrahîm çawa kurmanc be? Wextê ku Îbrahîm hebû kurd tune bûn. Ema wextê ku Îbrahîm tune bû kurd hebûn. Heta berî mîlad bi 3000, 3500 sal berê di Sumera de di tabletê wan ê axî de derbas dibe navê kurda. Heta mesela li gora Sumera ji bo kurmanca gotine çi? Gotine qardoqa. Qardoqa me'na wê nake li gora zimanê wan nake însanê çiyayî. Însanê ku di çiyaya û di zinara de û di lat û teht û derê girtî de heyata xwe dijînin, ji wan re gotine însanê çiyayî, ji bo re gotine qerdo. Îro jî kurdo dibêjin. Çi ferq heye? Hem di nav de 5500 sal berê hatiye gotin. Ji bo wilo heta di Tewratê de jî navê kurmanca derbas dibe. Mesela Sumera gotiye qerdo û di Cihûya gotiye kî sardo. Sardo, Sarduya, Sarduya yanî welatê Kurda. Me'na wê nake ew e, wextê ku Hezretî Mûsa aleyhîsselam Resûl û Nebîtî jê re hatiye demekî di mezra Gota de, te dît em bêjin Mezopotamya, ema bi Kurdî navê wê nake eslinde mezra Gota ye. Te dît Gotî dewletî hebûn ya Gûtî digotin. Ew qewm û millet îro belkî ziman û lehçê Kurdî ye ku kurmancî û ziravê botîtî demekî ceddê va însana ye, îro em bêjin bot, ew jî digotin got. Tif me'na wê nîne ey temaşewanê hêja, demekî di zemanê wanakê de mezra gota me'na wê nakê bi Kurdî ye, yanî ev erdê ku şînayî û şilî, em mesela em dibêjin şewl, ciyê ku avî ye, erdê ku avî ne. Mezra gota yanî aviyê gota ew ciyê ku însan karin bi avê zîraetê bikin û biçînin û ewk bikin û cot bikin, ji bo we erda gotine. Gotine mezir û îro jî bi kurmancî em dibêjin mezrê, mezrê me yanî cihê şînayî haveyn veya ew ku cihê zîraetê ku însan lê dike ji wan derê wilo re tê gotin, dibê hingan jî bêjin. Îcar di rîwayetê de dibêjin kî ê ku manciniq çêkiriye û Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam bi manciniqa wî avîtine nava agir, dibêje Heyzen navîna kê Heyzen e, ev di Diyanet Îslam Ansiklopedîsî Muhammed Asim Koksal Sîreta Pêxembera de derbas dibin ey temaşewanî hêja ev di di kitêbê Tirka de derbas dibin ne yê Kurda de. Dibêje navî Heyzen e û Kurd e. Û Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ê ku gotiye em Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam bavîjine agir, Ji Nemrûd te ev fikir jî daye dibêje ev zat in, ev kurd in yanî dibêje û di ewkayê de wilo derbas dibe heta ewke kewanakehê mesela Diyanet Îslam Ansiklopedîsî de Diyanet dibêje ki Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam ê ku avîtine agir kurd in. Hezretî Îbrahîm wextê ku Sax bû dibêjin berî mîladê bi 1900 bi 1800 sal berî mîladê ye. Yanî Allahu alem wilo dibêjin dibê wextê ku Îbrahîm aleyhîsselam bi resûl û nebîtiyê hatiye te dît binê ey temaşevanê hêja. Zerdeşt pêxember berî mîladê bi 3000 veya 3500 sal berê hatiye yanî di nava wî û Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam de Xwedê Daha qenc zane ama 2000 sal derbas dibe. Bi sebebê na ke wextê ku Îbrahîm Xwedayê Teala bi resûltî nebîtî şandiye, hinganê dînê Zerdûşt tehrîf bûye û ew rê û rêçik û musteqîm riya heqî ku Zerdeşt pêxembere Xwedayê Teala şandiye ew tehrîf kirine xera kirine, însana rahîb û keşa, keşîşa li gora nefsa xwe Dînî wî tehrîf kirine û xera kirine, 40 îşê wan hatiye wilo eyb kirine. Bi sebebê na kê dibêjin hinek tarîxçî dibêjin ama ne kesin e. Yanî kesînlikle bê goman filan tarîxê de Îbrahîm aleyhîsselam hatiye ser wê alemê veya filan tarîxe kesek nikare bêje ev tam kesîn olarak nehatiye gotin û ne belî ye jî. Ya yalnız bê goman bi zanna alima û bi zanna tarîxçî a dibêjin kê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam 1900 sal berê veya 1800 sal berê mîladê hatiye dinyayê û di wî wextî de di zemanê Nemrûda de yanî hinek alim dibêjin kê dibê di zemanê Babîla de ye. Babîl împaratorlu hinek împaratorê wana kê û qewmê wana kê di bin esareta wan de ê Kurda û hinek dibêjin ew Kurd in hinek dibê ew ne Kurd in Xwedê qençtir zane yalnız dibê di zemanê wîna kê de Îbrahîm aleyhîsselam Hatiye û ê goyî avîtiye agir jî dibêjin Hemûrabî bi zorbetiya xwe, bi dîktatoriya xwe û bewkiya xwe nam û şohreta wî heye. Hesinde Hemûrabî îro bi kurmancî jî yanî di kurmanciya me de jî mana wê heye. Çawa heye mesela Hemûrabî dibêjin ama mesela em dibêjin Hemûrabin. Hemûrabin yanî hep nisqaxin tanzîmê din bi tirkî wilo em bêjin ji we re. Hemûrabî jî mana ku însanek fikriya xwe bide serê manayê nake û hemû li berê rabin tanzîma wî bikin Yanî demekî Rebbeke îlaheke ku navekî wilo lê kirina û Nemrûd jî bê goman ey temaşewanê hêja bi kurmancî ye manayê nake jî bi kurdî ye nemirt yanî ê ku namire û mirin jê re nîne ji wa re digotin Nemrûd ev jî ya ya mezinê Babîlên ya mezinê Gotiyan e ya meziyên Hûrî Mîtanî ne, yanî îlle di zemanê Îbrahîm eleyhîsselam de ew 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 wanê ku xwe xwe li Rebtî û îlahtî datîne gotine em nîv Reb in, em nêviyê Rebbekî ne û em mirin ji me re nîne, em zarokê Xweda ne Summe Eşa bi wî wasfî xwe derxistine meydanê û avîtine pêşiya însana jî dibêjin ew jî unvaneke wan e kê ne navê wan e kê. Îca dibêjin kê Zerdûşt pêxember berî mîladê bi 3500 sal berî Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam hatiye û dibêjin kê yanî berî îslamê çawa ku faris û çawa ku ermenî û çawa ku ew gelê temamê Mezopotamya û heta Hindîstanê tev Zerdûşt bûn, tev tabi'ê dînê Zerdeşt pêxember bûn, dibê zemanê Îbrahîm eleyhîsselam de Zerdûşî hebû. Bi sebebê na kê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam avîtina agirê temaşevanê hêja pirênin, Hezretî Îbrahîm qurban dikin ji bo Rebbê xwe. Dibêjin kî em wî bavîjina agir û alî Rebbê xwe bikin. Yanî ev jî bê goman mesela min ser wê araştirme kiriye li gora li gora Zerdeştiyê agir pir muqeddes e. Agir pîroz e. Agir wextê ku ceza jî û mukafat jî bitine însanekî bi agir dibêjin didan. Ev jî sebebê ew e heta alim dibêjin kî bela ku Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam. Avîtina agir sebebê wê nake ku hinganê ew otorîta, hakîmiyeta dewlet û al û dîn û ol ser Zerdeştî bû. Bi sebebê nake dibe Îbrahîm aleyhîsselam avîtina agir û bi sebebê nake jî xwestine wê bikin. Heta Asim Köksal sîreta pêxemberan de cîldê yekê de 556 de hefta de û Türkiye Diyanet Vakfı Yayınları li Enqera 2004 de hatiye û kir. Eynî Asim Köksal tarîxa pêxember Resûl û Nebiya de cîldê yekê de 141 144 de jî vê dibêje. Dibêje kî wextê ku Îbrahîm aleyhîsselam hatiye hinganê Kurd zerdûş bûn, ateşperest bûn, bi sebebê nakê wextê ku Îbrahîm aleyhîsselam çû Rebbê wanakê pût û senemê wanakê şikandin, dibê çûn wî îxbarî Nemrûda kirin, Nemrûda jî va kirin Îbrahîm aleyhîsselam got ya Îbrahîm ev dawa Rebtiyê, Rebbekî te heye tu behsa wî dike ew Reb kî ye? Dibê Xwedayê Teala însana dijîne jî û dikuje jî, rih dide û can dide, ew jî dibêje ez jî bikarim însana bikujim, ez jî bixwazim ez karim yekî sax bikim, ez bixwazim ez ê yekî bikujim, dibê emir dide, du mehkûma tînin, Yekî şer jê dike dikuje û yekî jî ber derd bê min te ef kir dibê birê ya Îbrahîm tu dibîne va min jî min jî min hem can da û hem rih da û hem jî min yek ji kuşt yanî min hem kuşt û hem min min can da yanî ez jî min Rebbekim îlahekim manaya nakê dibêje hinganê dibê Îbrahîm aleyhîsselam bê Rebbê min dibê tavê dibê ji şerqê tîne hadê tu jî tavê ji xerbê bîne Hinganê dibêjin Nemrûd Hemûrabî rezîl dibe û serî xwar dibe, zora wî ço îca dibêje wa danişmanê xwe li wanê ku eqil û fikir didinê û ew kiya înakê wilo fîlozofî înakê goldora înakê civiyane ji wa re dibêje em çi bikine ji Îbrahîm dibêjin îşte yek distê xwe radike dibe ya ya nemirt ey ew kesê bêmir dibe were em wî bişewtînin eyn weke urf û adeta dînê me yî Zerdûşî Êzîtîtî, em wî jî ji bo Rebbê xwe qurban bikin, wî jî wî jî feda bikin, em çawa bikin, agirekî mezin mezin wilo wilo tanzîm, agirekî wilo pîroz û mezin çêkin ku temamê Rebbê me ji me xoşnût bibin û dibêjin ew agir çêdikin û Îbrahîm aleyhîsselam davijine wî agirî. Îca Zerdûşt Dibêjin Kurdê hinganê wilo bûn. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam îro Roha, bi Kurdî dibêjin Roha lê bi Tirkî Şanlıurfa, di navayê nakê de hinganê jî ateşperestî hebûn. Heta mesela ew kê elamet û îşaretê Zerdûşiyê jî di wê mintiqayê de hene û Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam bê goman di Harran hatiye dinyayê. Hinek rîwayet hene dibêjin kî Ûr e, ema tiştekî wilo nîne. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam Haran ya jî Nînova îro bajarê Musulê li li hatiye dinyayê û wextê ku ew sax bû Zerdûşî ser dinyayê hakim bû. Îbrahîm aleyhîsselam serhildana xwe û berxwedana xwe li ber wa Nemrûda û ber Dehaqa û li ber wanê got ku em Reb û Îlahê we ne ji însana re wilo bi wesfê xwe didan û xwe muqeddes û pîroz didîtin û digotin însana ji me re secde û îbadet û taatê bikin û xwe wilo bi Rebtî datînibûn li ber wa Nemrûda li ber wa Nemirta rabûye qiyam kiriye mucadele daye xwestiye ku qewmî înakê gelê Kurd îmanê bi Xwedayê Teala bînin û bi îman û bi îzzet herine cinnetê ji bo wê jî mucadele kiriye. Ji bo li bê bê goman hinek alim dibêjin kî li gora qeynaxê yanî li gora pirtûka Tewradê Îbrahîm aleyhîsselam 137 sal emir kiriye. Bi sebebê na kê hinek dibêjin kî berî mîladê 1798 de 1750 de di hinganê de dibêjin kî Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam dijiye yanî sax bû, hinganê Resûl û Nebî bi wesfekê hatibû di wextî nakê de Qralê Babîl dibêjin Hamûrabîl ser text bû û ê got ku ez nemûr nemirtim û heta binê di tarîxê de jî meşhûr e dibêjin Qûla Babîl. Ji bo çi Babîl Babîla qûle çêkirine, qûla en bilind di tarîxê de di harîq heft harîqayê dinyayê hene cîhanê hene yek jî Babîl qûlesî ye. Dibêjin Babîl Qulesî sebebê nakê çima hatiye çêkirin? Bi Hamûrabî gotiye ey Îbrahîm ez ê Rebbê te bikujim. Ez ê Rebbê te bikujim li ser wê elem û li asîmana ji min pêvtir Reb namînin. Ji bo wilo dibê ew qule çêkiriye û bê goman dibêje tîr û kewan çûye serê wê qolê, qulê, û berê tîr û kevanê xwe daye asîmana û di do sê heb jî tîr avîtine. Dibêjin bê goman tîrek tê bi xwîn tê. Dibêje ya Îbrahîm binê min Rebbê te kuşt sira te hat. Îca dibê ser wê nake Hezretî Îbrahîm dibin davêjine agir, ama Xwedayê Teala alî Îbrahîm eleyhîsselam dike û Hamûrabî yanî Nemrûd Hamûrabî yanî Hamûrabî vêga jî dibêjim Hamûrabî bi kurdî hemû rabin tenzîm bikin yanî mezintiya wî nakê û ulwiyeta wî nakê ewk bikin yanî bi çawa bêjim tenzîm bikin manayê nakê ew e. Îca di Diyanet Îslam Ansiklopedîsî de Wiha jî di heqê Îbrahîm eleyhîsselam de tê gotin, Ey temaşewanê hêja binê ez van nabêjim, ev ev qat tiştê ku ji we re behs û nesîhet dikim temam di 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 qaynaxê Diyaneta Tirkiyê Cumhuriyetî de hene yanî. Diyanet di dibê di heqê vê de wiha dibêje, dibê Hezretî Îbrahîm dibê ê ku avîtiye agir û cezayê bi agir daye Nemrûd e û gotiye, Ê ku gotiye Nemrûd em wîna di agir de bişewtîn jî dibêje kesekî kurd e. Heta di heqî de çi dibêjin bê Fars bedewîlerinden Heyzen bi navê Heyzen yekî kurd e. Ebû Fîda dibêje Hezretî Îbrahîm eleyhî selam ê ku avîtiye agir û ê ku manciniq çêkiriye însanekî kurd bû navî Heyzen bû. Ewînakê pîrê manciniqa bû. Manciniq wî çêkiriye, tîr û kewan dibêjin, kewan yanî bi kurdî manciniqê dibêjin kewan. Ew kewan çêkiriye û got Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam pê avîtin agir. Heta dibêjin kî Ebû Fîda alimekî pir mezin e û bi eslê xwe hema kurdî Hemayê ye, Hema Sûriyê. Dibê Ebû Fîda ye, dibêje kî ev Ê ku Îbrahîm ji bona bişewtîn ew manciniq dibê got ta qeryesî li gundê gotiya. Yanî gotî îro got gûtî dibêjin kurd dibêjin ceddê kurda gûtî eynî wilo di vir de jî derbas dibe dibê di qerya gûtiya de hatiye înşakirin hatiye çêkirin û dibê 300 sê sala dibê agir çêkirine û herk kirine ku Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam bifiroş bavîjine navê heta dibê agirekî wilo çêkirine ku çûk jî ser de derbas dibin ji herareta agir dibê dibê dişewtin dikevine nava agir û de dibêje eynî Ebû Fîda di Diyanet Îslam Ansiklopedîsî de dibê gota gelê gota Dibêje ji bona ku ji herareta wî agirî û ji germa wî agirî xwe muhafeze bikin dibê di binê erdê de ji xwe re sixinax çêkirine. Ji bilê agirekî wilo mezin çêkirine îro gotî kî ne gotî bav û cedê kurdan e ey temaşewanê hêja. Nîtekêm di Qur'ana Mubîn de di Qur'ana pîroz de di Enbiya suresî 68 de wînê ew kurdê ku Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam Gotiye em bavîjin agir wî di agir de bişewtînin li gora Zerdeştiyê em alî Rebb û Îlahê xwe bikin û Îbrahîm bavîjin agir di Qur'ana pîroz de Enbiya 68 de wiha dibêje dibê Qalû herîqûhû wensûrû alîhatûkûm în kuntum faîlîn dibêje dibêje Dibêjin werin em wî bişewtînin û alî alîkariya Rebbê xwe û Îlahê xwe û Xwedayê xwe bikin dibêje. Wilo dibêje di Qur'ana pîroz be û Îslam Ansiklopedisiya Diyanetê jî dibêje ê ku ev gotin gotiye yanî gotiye qalû gotine herîqûhû wensûrûhû em wî bişewtînin û alîkariyê alîhatûtekum em alîkariya Rebbê xwe bikin Dibêje ew kes kurd bû. Ê Xwedê ji we razî be. Ê go ê go Îbrahîm eleyhîsselam menciniq jêr çêkiriye kurd e. Nemrûd kurd e. Ê go gotina wî bişewtîn gotîne îro dibêjin ceddê kurda gota, gotî veya gûtîler dibêjin gûtî. Ev ji gûtiya ye û li gundekî wana kê li qerye û qesebake wana kê hatiye çêkirin û ê go civiya civat gihaye hevdî û Îbrahîm eleyhîsselam avîtine Agir jî dibêjin kurd in, lê çawa Îbrahîm ne kurd e? Heta dibêje di Qur'ana Saffet suresî 97 de jî dibêje, dibêjin agirekî mezin, bînake wilo mezin ji agir çêkin ku em Îbrahîm bavêjin agir û Îbrahîm eleyhîsselam wilo davêjin agir. Û Xwedê ji we razî be Îbrahîm manayê nake jî ez ê ji we re wiha bêjim. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam navîna kê bi kurdî ye. Çawa bi kurdî ye? Vêga bi kurmancî di mana navî heye. Yek Brahîm e yanî birayê şikeftê veya zivingê mana wê ew e yanî birayê şikeft û zivinga. Çunkî Îbrahîm eleyhîsselam berê ku were dinyayê bijîn bibe ji diya xwe welid bibe Nemrûd xewnek dîtî Hamûrabî, Hamûrabî mana wê jî bi kurdî ye ey temaşevanê hêja. Yanî Hemûrabin wî tenzîm bikin manayê nake ser wê nake ye. Dibê Hemûrabî îro bi kurdî jî em eyn were Hemûrabin em bêjin lo Hemûrabin e. Yanî xweş navî bixwînin nê fehm bikin ku navî jî bi kurmancî ye. Dibêje Hemûrabî Nemrûd ê ku nemir dibêje kî xewnekê dibîne di xewna xwe de zarokek çêdibe û saltanat û mezintiya înakê, dewlet û dewlementiya înakê tevî xera dike. Bi sebebê înakê badike kahînê xwe û ahunganê demekê alimê Zerdeşt a badike wanakê dibê hal û bê goma min xewneke wiha dîtiye, ew jî dibêjine wê zarokek îsal çê bibe ewê saltanatê te ala şaxî bike. Ti text û mulkiyet ji te re nahêle. Bi sebebê înakê jî Nemrûd nemirt emir dide leşkerê xwe, eskerê xwe, Dibêjin ser wê alemê çiqa zarok di nava împaratoriya Babîl de werine dinyayê teva bikujin, kurika. Dest pê dikin dikujin. Îca dibêjin wê salê jî diya Îbrahîm eleyhîsselam qelîçeke veya Tilîkê navê wilo ye, dibêje wênakê hamîle maye yanî bi hemlê ketiye û ji bona ku Nemrûd pê nehise diçe di şikeftekê de heta wî zarokî tîne dinyayê û sê çar pênc sal sere derbas dibe Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam di wê şikeftê de heta di wê di wê kadîna çiya tehtê de em wilo bêjin veya zivinga tehtê de weya şikefta tehtê de hiştiye navê Îbrahîm jî ji wir hatiye Birahîm Yanî birayê şikeftê, birayê tehtê, birayê latê manayî ew e. Û navê babî nakê ji xwe Azer e. Azer dibêjin pismamê Nemrûd e yanî nêzîkî wî nakê ye û mezinê mezinê ê ku pûta çêdikin, senama çêdikin, mezinê wan e ê ku firotandinanekê, firoştkariyanekê jî dike ew e dibêjin. Bavê Îbrahîm eleyhîsselam e. Heta Azer Ê go zer e, yanî lewna wî, rengî wî nakê zer e, manaya wî ev e, navê diyayê nakê qelîçekê û veya tilîkê, bi sebebê nakê hinek alim dibêjin bi zarokî piçûk çêbûye, yanî ji wan re dibêjin parmak çocuk bi tirkî ro. Dibe wilo hatiye dinyayê bi sebebê nakê ev nav lê kirine û Îbrahîm manaya wî ev e û li gora Tewratê jî Ebrahem e. Ebrahem jî dîsa bi kurmancî ê go bi rehmet, manayê nakê ê go merhemet û şefqata wî nakê heye, heta wextê ku Azer dibêje ya Îbrahîm rabe vî erdî terk bike wellehî zê te bikujim, dibê silav û spas ser te be ya bavê min. Yanî însanekî wilo merhemetî ye, dibê manaya wê jî ji wir jî tê û navê pîreka Îbrahîm eleyhîsselam Sara, yanî îro jî bi kurdî sar, soğuk demek, serîn demek, ew mana wê ew e û Lût aleyhîsselam na ew kê kurê meta Îbrahîm aleyhîsselam e bêgoman mana înake jî eslinde navî jî Lat e ya Lat e çunkî Lût mana ke wilo kurdî tune ema Lat yanî çiya mana çiya tê gotin belkî jî navî nakê Lat e lê tercûma Qur'ana pîroz bûye Lût. Îca Îbrahîm eleyhîsselam li Haran hatiye dinyayê û li Ruhayê avîtine agir û îro Nînova em dêjin wirê maye di zemanê Hemûrabî de, di zemanê Babîl împaratoriyê de hatiye li wir maye û ewqa mucadele û xebat û ewka xwe li wirê kiriye. Hinek alim dibêjin kî Îbrahîm eleyhîsselam Kurd e, însanekî Kurd e. Çima Kurd e? Çimkî min ji we re wilo got, min got Birahîm, manayê nake bira bi Kurdî hê jî em bê bira û hîm jî kevirê mezin û veya Tirkî dibêjin kaya ovuğu. Yanî weke şikefta tehtê veya wilo weke gîrîntiyeke tehtê nava teht û lata Mana wê ew e kî li gora Quran û Qurana pîroz qissa Îbrahîm eleyhîsselam û li gora di Tewradê de jî pertûkê her du pertûkê pîroz de jî derbas dibe mana navî înakê û hîkaya ku hatiye serî înakê û ji bona guneyê kuştin diyayê wî şikeftê aniye dinyayê û li wir mezin kiriye tev yek li hevdî tê û Îbrahim yanî li gor Brahîm, Brahîm, Îbrahim li gora Îbranîcê ye telafuzayê jî ê bi rehm yanî ê go rehmet û merhemet û şefqata ye hê manayê ev e. Hezretî Îbrahîm min got ji we re navê pîrekayî Sara ye îro bi kurdî jî Sar bi kurmancî soq demek bi tirkî wilo tê gotin navê diya înakê tilî ye ya jî qilîçekê ye her du jî manayê înakê tilî parmaq û qilîçekê de Serçe parmax bi tirkî wilo tê gotin û û bê gotin jî gotî te dît gûtî gûtî hebûn gûdî gûtîler. Daha zemanê berî Îbrahîm aleyh piştî Îbrahîm aleyhselam jî hinek alim dibêjin ev dewlet hebû. Hinek dibêjin kî zemanê Îbrahîm aleyhselam dewleta Gûtiya hebû yanî cendê Kurdan e. Ew jî dewleteke Kurmanca ye. Dibê zemanê wî de jî dibê navê qralekî wan Biranûn bû. Yanî birayê nû Manayê nake ew e, demekî ew jî manayê nake li kurdî tê gotin. Îca Xwedê ji we razî be Nemrûd jî te dît min ji we re got, min got Nemrûd nemird manayê. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û.